di kozikên binqetê de tenêtiya serqeta me. Bi têlên li ser dilan daşikandî yên ji hev perçe perçe. û bi dengê wawik û roviyên xedar asîmanê ciksayî li ser bedena min stûxwar e. Amed hewlêr ne melhem e li ser birîna min. Çendî ku ez dizanim ev êşa me ye, bi hêsirên çavan ji min dûr e. Her çi qas mihabar kirmanşeh û urmiye bigazim bin jî. Ez ê çendî car nebêjim dirbêsiya min, Amûd, Efrîn û Serêkaniya min, ku wan têlên mayînkirîn ranebûn, serxet binqet nabe welatê min. Bi navê çarxeta li welatê xwe son dixwim. Stêrkên xwe noqî ser asîmanê welatê min dike, dadeweriya nava kozika Rojavayê min ji bêxwediyê ye bakurê canê min. Îro alek dihece dibêje ez Qamişlo me. Îro ruhek davêje dibêje ez Efrînê me. Îro destek dirêj dibe dibêje ez Serêkaniyê me. Lê bi bêxwediyeke binketî nabêjim ez Kurdistanî me. Ji min ev bê bi helbestek lal, ji min ev bê bi awirên çavan çirandina sînorên xwexwarî, ji min ev bê ku bibim dengekî têrî ku tiştî nakijî, birîndarekî nekewandî me li ser zîngate Rojavayê min. Gerek ev ji min nebe lome rojhilatê min, gerek ev ji min neyê qebûlkirin bakurê min, gerek ev ji min neyê parçekirin başûrê min, ta ku aza bibe Rojavayê min. Saat baş. Dem baş temaşevanên hêja bi bernameya wêjevînê em dîsal pêşberî vene. Mêvanê me yê îrohîn berhevkar, nivîskar, hogir berbir e. Tu bi xêr hatî. Belê spas serçava ji bo bernama we jî spas dikim. Bi hêvî me ku ji bo wêjeya Kurd bibe bîrek û di rojê me pêş de ev bîra bibe malê gel û berhemên baş, xebatên baş jê derkevin. Mala te ava bê spas. Ez dixwazim bi te em hinekî behsa te bikin. Hogir berbir kî ye? Kîngê dest bi nivîskariyê kir? Em hinekî dest pê bikin û paşê jî em îce behsa berhemên te bikin. Sala 1976 ji dêrgeçê mazî hatime dunyayê. Heta dibistana navîn salekê min xwendê. Piştî dibistana navîn ji xurtaniya xwe de ketim girtîgehê. 10 sala wekê girtî mam. Piştî ku ji girtîgehê derfetê ku hebû li dest bi xwendin nivîsandinê kir, ev xwendin nivîsandî jî bi Kurdî bû, bêhtir bala mikişand. Berî ku ez têkevî girtîgehê çîrokek min Kurd heye, birayekî min hebû leşker bû, ji dewleta Tirk re leşkerî dikir. Di vê demê de nameyek weke malbatî jê re nivîsandê. Di binê vê nameyê de min çend gotinê kurmancî weke silav jê re nivîsandê. Piştî ku name dikeve destê wî biraya min xeber ji me re şand ku ji ber nameyê lêxistin lêdan û ceza xwariyê. Ev bû bingeha ku îro zimanê Kurdî çawa li cem dewletê cem serdestan qedexe ye û zimanê Kurdî di bingeha min de rûnişt ku gerekê neyê ji bîkirin û her daîm hebe. Li ser vê esasî ez di hişmenciya min de rûnişî ku û girtîgehê jî bû bingeh ku ez dest bavîjimê û dest bi xebatê kurmancî Kurdî bikim. Yani te got girtîgeh ji xwe pir bi ciwanî hatî girtin wek gelek xortên Kurdistanê, xortikeçên Kurdistanê bi ciwanî hatî girtin û tiketî girtîgehê. Girtîgeh ji bo gelek ciwanên wek te bû dibistanek em bêjin. Ji bo wî eğer çiqas laş di girtîgehê de bêjî, dema ku Kurdek taybetî Kurdekî ku xwe nas bike, bixwe zanibê ji girtîgehê dertê û behsa xwe dike dibêje laşê min di girtîgehê de bû, lê mejiyê min li wê derê azad bû, min li wê derê xwe nas kir ji ber têkiliyên navgirtiyên li wê derê de û xebatên ku tên kirin û her wekî din. Bandora girtîgehê li ser nivîskariya te çi bû? Te li girtîgehê dest bi nivîsê kir ya? Li girtîgehê pêşî min dest bi xwendinê kir. Pirtûkê kurmancî çi hebû min xwendin. Piştî ku Serokê Rêberî Gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan daxuyanî da ku
2000 de sala 2000 de got gerek êdî herkes dest bi xwendin û nivîsandinê bike ji ber ku ew bingeha xwendinê bi min re hebû li ser vê bangê min rabû dest bi nivîsandinê kir mamosteya me ewilî Menaf Osman girtîgehê bû pêşî rêziman rê me da ku rastnivîs bi çi şeklî bê nivîsandin em ê bi çi şeklî dest bi nivîsandina kurmancî bike ji ber ku zimanê me bû û di hêla xwendinê jî tu pirsgirêk tu nebû me hengê xwe pêş xistibû ev bû bingeh ji me re me nav xwe de kom ava kirin bi va komana re komê xwendinê û komê nivîsandinê di warê rêzimanî de xebatê xwe bi vî şeklî me li girtîgehê dest pê kir û bingeh hîn bêtir çêbû di hêla rastnivîsê de ji ber ku ew kêmasiyê ku derdiketin çi bû me rê hevdû dida bû destpê ku êdî em karibin binivîsînin di nav xwe de me bir çêkir ka em ê çi şeklî nivîsa xwe pêş bixin me got herkes helbestekê binivîsînin kovar jî derdixist li girtîgehê kovar jî derkete helbestê ku me nav xwe dinivîsandim me dişandin dijneya me ya kovarê Duva kovar helbestê me hewce baş veya hewcedarî pê hata dîtin radibû duva kovara de çav dibû. Bi vî awayî alîkarî me dida hevdû him hevdû pêş dixist û him hevdû teşvîqê nivîsandinê dike. Hiçaxê ev fe tîpî jî tune bûn kêm bûn Fe tîpî hebû fe tîpî hebû ketibû zêdetir bû xurtir bû yani hûn gelek zêdetir nav hevda bûn. Salê 2000 de ji fe tîpî deket meydanê weke 10-12 kesan dihatin cem hevdû bi ro bi şev jî 4 kesem diman. Yani bir şekilde derî vedibû em 12 kes dihatin ba hevdû ji xebatê me piranî bi ro bû derfetê ku em bikar bînin çi bû xwendin û nivîsandin bû. Yani te behs kir di girtîgehê de bêguman gelek pirsgirêk hene niha jî te got me nameyek şand ji bo leşkeriya û nameyên ku tên xwendin û tên dîtin mor lê dikeve di girtîgehê de jî ji xwegihandina berhemên Kurdî zehmet bû demekî hinekî hêsan bû lê niha her roj dîsa bi heman nûçeyan gelek nivîskar nikarin nivîsên xwe derxin derve û nikarin ji derve pirtûkên xwe bi xwe jî nikarin bi dest bixin û bixwînin lê binêrin rewşa girtîgeha hinekî niha bi vî awayê lê dîsa jî berhemdarî heye ez barim. Berhemdarî heye gorî rewşa îro û ya demê beryan bidin ber hevdû hinekî cudayî heye îro hingî dîp şibe salê 1980 demê 12 îlonê xebatê ziman û asimilasyonê pir giran li ser heye divê demê de hinek nenbûn hebû zêde raya giştî jî û sîstema ku îro asimilasyonê dimeşînê jî bandor nedida ser digot biraqe çawa dimeşe bira bimeşe lê piştî ku di vê valayiyê de û banga rêberê gelê Kurd bû bingeh û her kesî dest bi avê ziman û xebatê warê ziman de pêş kete sîstema heyî lê nerî ku divir de gorî fikrê wan xetak mezin kiriye rabû car jî giraniyek pir giran avê ser ziman ku ev ê bi çi şeklî vî zimanî asem bike nehêle pêşkeve û nehêle qada ziman de pêşketinê mezin çêbibe em bala xwe baş bidêde sala 1980 çawa dayî diçûn girtîgehan nikaribû bi Kurdî biaxiviya ji ber ku zimanê Kurdî diaxiviye işkence û cezayê giran dixwar îro jî aynî tişt diqewime rast nabêje ez vî cezayê didim te lê ji ber nivîsandina bi Kurdî berhemê wan dernakeve wan dadibe û ji bo va berhemana heza rêyê din didim pêş ka heqê xwendinê ka heqê nizanim çi veya yani hinek taktîkê ku hebû hatin guhertin lê bingeh armanj neguheriye lê rêwrebaz guherine yani mesela ez salekê di pêşbirkeke çîrokan de ez wek jûrî bûm bi yekdengî jûriyê em çend kes bûn tabii nav û xwediyê berheman nayên nivîsandin di usûla pêşbirkan de pêşbirk hebûn yani bi rastî bi dehan nêzî sedî çîrok hatibûn berdestê me xwendin me bi yekdengî me sê heb hilbijartin yekemîn duyemîn sêyemîn
تصادف هر سیجیش گرتیگه و گرتیگه ها دیلوکه بون از نشاش بون یعنی براستی او کم خبات او کارگه هم کد گرتیگه ها دا تین کرن به تایبتی لوی داره جبر که هر کس به همان آرمان جد خبت دکه هفدو ام بیجن کماسین هفدو باوی که ام بیجن خوش سر راست کن دبینن هفدو خورد کن اف باندورا ویتشتی گله که بو یعنی مناف عثمان تگو ببره مناف عثمان کسی که پر عالیه یعنی براستی به هر آوای دافرنه ام بیجن تنه او برهما چیروکن 1001 شوک ورگراندیش عربی او بخواه تشتکی به هم پای تکلیه تاویت هنه که بحث آویت تکاریب که شخص ویده بحث پیشی ده شخواه ما بحث کرد دوی والایه ده گل کسان قاوت پینوسه خباتی قوی پرانی داست پینوسه که چا برهما بافرینن یعنی بستدان نویسکار شکرتیگه درکتن و برهم وان چابونه ایرو جی اف نویسکارانه هنه لی جبر به درفت بونه برهم وان نه چاب کرن یک جوان مناف عثمانه مناف عثمان انسانی که پر عالیه به 4 زمانه دنویسنه کردی ترکی انگلیزی عربی و به عربی وینا سازی وینا وانجی خیزه یعنی مناف عثمان ماموسه که پر جهاتیه گل کس پروردهی داوان یک جوان از بوم چه هزاوی هبو که اوی چاوا مرو پیش دا بخه اوی به چه شکلی او مرووا کاره به خودی کرد خودی برهم خودی نرخ آرمان جاوی ابو به آوایی هم دا آفران و هم جد دا آفراندن کسی وها زوب پیدا نابه اف در فتی که زندانی که چه قواسی هری تنگ بوجی دبو سببی که در فت به آفراندن ده هیلا هشمندی ده یعنی ایرو دبه که 4 دیوار به لی مجیه مروف 4 دیوارات در دکتن دچو گلک جهان و خوش یا قضای هشمندیا مروف یا زلال پیش دچونین که دو قومین چه بو مروف دو خود ددیده و غیز کرد داوی سر پنیسه و دنویساندن یعنی یکی وقت مناف عثمان به وی شکلی بو مناف عثمان جبو دیروکا گله کرد باورم که کسی که زوب نای پیدا کردن یعنی نمونه که پر باشه جبو که ما گفت یعنی لاشی ورچ خاص گرتی به معبد خواری اف نزی 30 سالیت گرتیگه ده از باورم و یک جوان کسی که هری باش دکار بی میجی خواه آزاد بکه و لگور بی آزادیه گلک برهما دوی روشا خراب دجی ده آفرنه نها اف جی مسئله گرتیگه جی جبو گلک نویسکارین کرد یا جی گلک کسی که خاناز کن و کرد جخورات بیجن ام کردن و جبو وی خوابونا خود خبتن گرتیگه جی بینگاوه که جم بیجن گاوه که کتی دا راوست که کتی دا درباز دبن لید سکن مخابن او شرط و مرج هینا ایروژی هنه به وقت جی کرم کر بر بخرابی جی دچن او جلالیه که ایجا یعنی کسی که خناس بکه بخواه بزانه به لکدره دبه چوا دبه او دزانه در رای خدا دمشه ایجا هوگر بربر از دخوازم هنه که بحثت اف برهمین کنال ویدران و گلک شه نل ویدرانه وک برهفکار پیشی هات ناس کرن و وک برهفکاره که گلک چیروک و دستان گلری تچاب کرن هنه که تتکاری بحثا برهفکاری روشا گشتی روشا خوب کی شخوا دیگه ده کارم اولی هلبست کسی که هلبست دزانی بو هلبست اون تف جوان کم دکه دنویساندن برهفکاری همه به شکلی دست بگیر گلک جه کلامی دنگ بیجان حوالی مزانی بون من گوتش مرا ببیجه از بنویسینم گوتنه وان تف برهف دکر و دنویساندن او ویجه کرد و بنگه ها ویجه کرد چه بود و هلبس و کلامانه دم زفکر برای افکاری همی اولی لور بو پشتی کش گرتگه درکتم کاری من اولی از چون سازی زمان از یا کردی یا آمده لور دم جیگر و برای افکاری ها لور دست بکر دست به کلاسیک کردی
دنگ بیجان کرد وقت فضل کفراگی محمد حسن باش خب پرتوجی لنسیه چابو چه کلام دنگ بیش هبو تم آنی با هفته و وقت دوسته چاب کرد سر وی هشمندیه سر وی بیرو باوریه که مقا اقناع کرد گاوا که مروف دیرو که خو یا وشارتی یا برهفکاریه یا د جیروک و واوک کرداده یا د فابلان ده خود هیچ نکه و وان نبینه نممکنه بنگاه نویسکاری پرچه ببه به بیرو باوریه دست بکر و برهمه برهفکاریه مدا چاپ کرن پیشتی که او هشمندی بمره چه بو و زلال بونک بمره چه بو که از بخواج کارم برهمه بافرینن برهمه که لگرتگه هم نویساند بون و لدرو من نویساند بون تا جاره که دن من برچعوا درباز کرد و وکر پرتوک مدا چاپ کرن یعنی و سرکفتنا هری مزن که برهفکاریه گرته بو بو آرمان جمره دویجه کردی دن ها جبو زاروکان ویجه نوجن زاروکان که مسیح که گله که مزن تیده هیه لپشت خودم هم دن هیرن بحره که ذریعه که پر مزن هیه که جبو زاروکان به سدان به هزاران برهم تیده هنه گهاندن وان برهم انا زاروکان جی نهات ناف گل دا پشتی گلک تفگرن جبو زمانی هو شیاریک چه بوی سازیات ناوا کرن گلک تشتین کرن و اف دبیگ بیگمان پرانی وان جبو زاروکان به جبو زاروکان برهم کیمن تا بخو گلک شخوایی سرماسه جن از دیسا نشان بدم و گلک جن ها نلورنجی چاپین وان قدیانه تا گلک برهم دانه چاپ کرنه اف خباتن بوی رنگی خباتن واکی دکی با واکی گشتی خباتن که هنه تشاواد بینی هنه که از خوازم بحثایی بکی دستری ده امویا باز دانی بین که بری که نویس هبه دنگ هبو زاروک به دنگ مزنده بون و بیرا کردی بوی دنگی دیگه هیچ نفسیه دنی پشتی که نویس درکته هیدی او دنگی بر به وندا بونه بچو جبو که وندا نبه چه پیویس بو وی دنگی تاوی بر هب بکمرو و بشین آرشیوه ده آرشیوه ده بپارزه و بلا بکه ev ki masek ya herî mezûn ku em îro bi tiştê nûjen ve mijûl dibin û tiştê kevne şopiyên Kurda bîr û çanda Kurdî em berhev nakin û nagihînin gel. Di serî de me got zarok bi deng mezin dibe. Ew deng çi bû? Çîrok bûn, meselok bûn, wawik bûn, fabil bûn. Gava ki ev fablane, ev çîrokane wenda bibe ka tê çi rêwî zarokî bide. Tiştekî nûzen afirandin jî tune. Ji ber ku afirandin tune bi gorî teknolojiya niha her tişt tê vê rêvebirin bal jî neyekişandin. Kîja dayîkê zamane pîr û kalê zamane tu li wan godar dike tu dibêjî ka çîrokekê Kurdî bêje an jî meselokekê bêje bîra Kurdî tîne bîra me re. Wê çîrokê wê meselokê hîşmendiya Kurdî derdixe ser rûyê erdê. Bela wanî min got gerek e ev çîrokane ev fabilane wenda nebe. Pêşî em binivîsînin û bigihînin nifşên wiha her çi xwasî nifşên wiha ez bernikar bibêjî lê li ser kaxizê bi xwendinê kare ji zaroka re bêje û wê bîra car jî zindî bihêle. Min rabû dest bi berhevkirina çîrokan zarokan jî kir û weke dosa jî me çav kir belav kir. Ev xebatek ji bo zarokan tenê bû. Lê ji devî zarokan mezin jî eva çîrokana ji bîrkirine wenda kirine. Gavakê tê bîra wan hîz dike ji xwe de ku bapîrê wan dayîkê wan ev çîrokana ji wan re gotiye û cardin jî wê hîşmendiya Kurdî di hişê wan de rûdine. Yani xebatê wanî gelek kesa dest pê kiriye îro televizyonê me Kurdî derfet jî gelekene tê jalî teknîkî ve jalî xwe gihandinê ve ve guhastinê ve derfet jî hene derfet jî hene lê
وا درفاتانا ji bo çanda Kurdî ya kem em bi kar nayînin li ser tiştê nû nûjen em bikartînin ev kê masiyek bixwe ji bo zarok çêwî ez karim bibêjin gerek wê dîroka Kurdî ya kevnar ji nû ve tevî Var jî dertin kovara Folklora Kurdan ji nû ve zindî bike weşanxaneyekê weşanxaneya Wardozê bi rastî ji bo berhevkariyê gelek karên bi qedr û qîmet dike. rast Bi taybetî li ser folklorê têr dixebite. nake ya Bêguman bêguman. têr nake gerekê ji bo zarokan hinî xebatê nû çêbibe ku va tiştê kem îro çanda cîhanê tu binere çanda cîhanê li ser kevne şopiyê wan hatiye avakirin li ser tiştê nûjen nehatiye avakirin her çi xwe xebatê wan zarokan li ser tiştên nûjen xebatên nûjen tê meşandin jî lê di nava wa xebatana de bîra wan ya kevn heye gereke em jî bi vî şeklî birêve bibin ku wê çandê bigînin nivşên wiha yana tiştên nûjen nemimkin e bala zaroka bişîne û zarok zimanê xwe ji bîr neke. Niha ez î cê dixwazim wekku min gote wek berhevkarekî dest bi kar kir û romana te ya pêşîn ku gelekî deng jî veda bi rastî çapa wê demekê kin de qediya gelekî bal kişand hem jalî mijarê ve hem jalî awayê ve jalî honakê ve ez dixwazim behsa wê romana te bikim hinekî beriya wê helbesteke te heye helbesteke gelekî xweş ji bo zarokên çûne ku te nivîsî ez dixwazim tu wê helbestê ji me re bixwînî wan paşê behsa zarokên ku çûne bikin. Ji bo zarokên çûne îro gelek kes hatin ser vê rê dinyayê û tiştek li desta xwe heştine çûne yek ciwan jî zarok bûn ji bo wan me helbestek nivîsandin çima tu nadekirî di kêliya bêhvedan û stendinê de zaroka xweşik ji wê çaxe ve min zanîbû li welatê min mirin erzan e bêgirîn e û jiyan jî berdêla emrê wan e kîjan can e bi êşeke biçûk nadegirîn ji xeynî te ku tu bi wê êşa xwe ya mezin re bêgirînî zaroka xweşik qey te dengê min bihîst bi bêhvedana xwe ya dawîn bêyî xatirxwesinî tu bi rê dikevî tu çûyî lê bi çûyîneke ku hewara min dengê tîpan bi hiran ji vê qêrîna hişk ziwa bûm zaroka xweşik bi ahr û wad be şînê girê nadim ji barîna hêsiran pê ve nepirse piştî ku enes ceylan oxur dîtim pê ve û tu jî bûyî sebeb weke wan bi rê dikevî ji koşka dilê min û bi vê çûyîna xwe ya bêdeng min bi tenêtiya min ve bihêlî zaroka xweşik. Saet xweş. Niha piştî berhevkariyê bi rastî wekku me got pirsgirêkeke mezin e gelek nivîskarên Kurd dûrikê wan zêde dagirtî nîne ji rabirdûya xwe ji wê kaniyê zêde av ve nexwarine tu kesekê ku vî kara kirî û gelek berhem jî afirandî dûrikê wî dagirtî û te ji vî dûrikê jî gelek tişt daye berhema xwe berhema te siyaşkestina turjel ku bi rastî mirov nizane çawa bi nav bike erê wek roman weşanxaneyê bi nav kirî lê wek hinekî berhevkariyê ye li gor min hinekî wek zargotinî ye û hinekî wekî dîroka nêz e nivîsandina dîroka nêz e yani wek waqanivîsekî û ev berhem jî dîsa encama berhevkariyekê de derketî holê yani ew bû yereke ku qewimiye bi hemû kesên wî bi hemû lehengên wî wek me behsa me nav Osman kir ku di pêşgotin jî wî nivîsandî bi rastî gelekî bi qedr û qîmet e li gor min gotî ev roman parçeyek ji jiyana qehremanan e ji jiyana qehremanan rasteqîn ev roman hinekî ez dixwazim tu behsa wê bikî siyaşkestina turjel. Belê di serî de ev roman ji dîroka ve nêz ve radigîne berçavan gava ku min dest bi berhevkariyê kir ne ku berhevkariya hezar salan an jî sed salên dûr ve
من دست بکر من برهفکاریه دمک نیجی گر دست خواه در سال 1908 ده هفته نه هشته حیا هشته یکی في رومانتين زمان دوی دمه ده لولات ما چه قومی چه بوی بنگه کو یرو افگل به وی زمانی را به سر نگاه به هزار جانگوریان بده و به چه شکلی که ایرو به وا در فتانا ایرو گلی خودی درد کفن و بوی خودی گلی در فت اینده یک جه اف رومان وی بنگه تین زمان گاوا که مدست به برهفکاریا بنگه ها وی رومانی که کال ولات ما چه قومی چه نه قومیه موجود دست خواه در سال 1907 نها وی دمه گلی کرد که دست به خباتی کرد هفته نها بنگهش فر آوا کردن او بنگه ها جی گل کساک بگده هاته و کسانا کی بو که ایرو جانگورینه نسر وی دنیای توننه چه کرنه چه نکرنه مرو چه وان دگره چه وان ناگره که هاتی آسک وها گره که بینویساندن من رابو جوان دست بکر برهفکاریا لهنگا کرد لهنگی مکینه چنه چه کرنه دوی دمیر بکره دانوستندن در فت وان چه بو بنگه ها و در فتانا جکود هاته دسری ده وی من نرخانده بالا خوده ای که سال 1907 ششا شونده که ربر گلی کرد و چند کسی جمع هفته و کوما آواری که و کومانا دست به خبات پروپاگاندای دکن جهره ما آمده و مردینه و چاوا دبر رخصنک و بفیر رخصنک چاوا شر یکمین لهمبر داگی کرین خواه دیدم مشاندن که شکوتی به چه شکلیه به چه درفتان به چه بیرو باوریه به چه هیزه که ایرو بونه خودی وی هیزا وانا تف بو بنگه ها که از بی رومانی بنویسینن جوان لهنگانا ام بالا خود دیدنه که داویا رومانی دم وینه وان غیز کرنه ایرو تف شهیدن کسی که راستقینن جوان یک جه محمود گدن بو کازم خوجه بو زکی پلا بیو سرخوابونا وی دمه که هاتی بو باشاندن لحرم مردین دیریکا چه مازی یعنی وانا تف آرشیوی که برهفکاریته گاوا که وانا تف آنی با هفته اف رومان جدر کته هم بالا خب باش بدنی شرش چمیش کسونی اوتورجله چه قومیه به چه شکلی همبر زورداریه لهمبر آغاتی هیله که دسری دا یا نافخویی هم بیشن نافخویی دورaya geçti. Yani ev mejar tadiye mejara ke جبر کو مجاره که سیاسی و مجاره که روزانه هنک نویسکار خوشی دور دخن لی براستی هر گاوا و تکوشینم بیشن و بویره ev tevgera Kurd a siyasiya bêjin 40 salên dawîn wêjeya wê gelekî zeîf e li gel ku bi sedan bi hezaran mijar hene ku bi rastî ne mümkün e bi sêwirandinê mirov nivîskarek kesek bikare bifikire lê hatine qewimîn û mirov dikare wekû te jî got wek waxanivîs mirov dikare binivîse li gor te ev di çi asîdê ji sedema vê yekê ku nayê nivîsandin ji ber ku barekî gelekî giran e ji ber ku jê tê tirsîn ji ber ku ji pêvajoyê tê tirsîn sedema ku ev 40 salê dawînên Bakurê Kurdistanê di wêjeyê de wek mijar kêm cih digire em bêjin çi ye? Ez bi vê min xwe îxna kirî ku va lehengana ev tiş fêrî min kiriye ev tiş bi min dane qebûl kirin ku çi xwasî dîroka kem nê nivîsandin jî lê dîroka demê herî nêzik nê nivîsandin wêje wê dîrokê çanda wê dîrokê bîrû baweriya wê dîrokê hêza wê dîrokê ew ê ber bi wendabûnê vehere ev tiş bi min de qebûl kirin îro em çawa dibêje bingeha dîroka me ya kem ya dengbêjê ya çand û bîrû baweriyê ji dengbêjê me ji dabû nêrîtê me tê lê ya vê şoreşê jî ji van kesana tê
که gerek ev berhev bibe û bê nivîsandin. Gelek kes gava ku dest bi nivîsandinê dike dîroka kemnar dikirin dest. Ku demê borî yê 100 salan yan 2000 sal berê çi qewmiye çi çavî çilobîye an jî teknolojiya niha ku çi fêrî me kiriye wan dige dest. Ev jî ez bixwe ne bawerim ku çanda û bîr û baweriya heyî di wa berhemana de tam rûdine. Ku ji ber ku teknolojiya niha bîr û teknolojiya demên 1000 sale ku hatî bi kar anîn her çi xwasiyê em bînin berhevdû jî ji hevdû dûr be jî lê di demên nêzî de tiştê qewmî ye gava ku nekeve nav û nebe çîrok nebe roman nebe bingeha wî zimanî ne mimkûn berhem ser koka xirûne. Ji ber wê ez bêjim 40 salê vê dawiyê ku îro tiştekî fêrî me kiriye gava ki em nenivîsînin ne mimkûn e em ê wê biaweriyê jî pêra wan da bikin. Vê baş em zanibin ku li hengekî ku gavake di şerekî de bedena wî ji rihê wî dihere çavî awanî vekirî dimîne ku ew çavana ji bo çi vebûye û ji wa çavana çi fêrî min dike ez nebînim ez wî li hengî destê xwe weke qetîlê xwe dikujim. Belê niha ji xwe bi rastî me gelek nîşe girtin derbarê Pirtûkiyê de mirov dikare proje biaxive hem wekû min got ji alî teknîka nivîs hêva û ji alî naverokê ve ji alî awayê vegotinê ve lê dema me gelekî hindik me û gelek tiştên din hene ez dixwazim behs bikim. Bi kurtasî ew di rûpelên pêşîn de ez barim gotina Gogol te gotibû ku ji bo evînê giyanê xwe ji bo azadiyê jî evîna xwe didim. Gotina lehengên em bêjim gotineke ku dibe xê ji bo lehengên te hatine gotin û lehengên gelê Kurd. Ev ji xwe gelek tişta hinekî yani derbarê romanê de ji mirovan re dibêje û ez barim di domaîlka wê jî dinivîse û demeke kin de ji bo ku çapa wê çawa ku derket di demeke pir kin de qediya ez hêvîdarim çapa nû û bi domahîlka wê ve wek du cildan yê çapekî te behs kir bû ez barim. Zaten kesê ku ji bo evînê canê xwe dide ji bo azadiyê evîna xwe dide belî ye îro bi hezaran kesê îro li ser vê xakê ji bo vê welatî ji bo azadiya vê welatî azadiya vê zimanî canê xwe dide evîna xwe ji pêra daye. Ev lehengana jî tev li gorî vê evînê tevgeriyane û li gorî vê evînê jî azadiya xwe nîşan daye. Di vê berhema yaşkesûnê de ji xwe diyar dikim tu kesî di dîroka dinyayê de bi xwîna xwe evîna azadiya welatê xwe neanî ziman. Kesê weke adem navê Qurtê bi kar anîn Qurdê wî Rastexîn Mahmûd Guden ku bi xwîna xwe li ser xaka Kurdistanê dibêje canê min ji bo Kurdistanê feda ye bijî Kurdistan. Kesî heta niha bi xwîna xwe evîna xwe ya welatê xwe bi xwîna xwe neanî ziman. Lê va kesana anî ziman. Ji ber wê gereke îro em evîna va kesana xwedî derkevin. Evîna wan ev azadî bû ku em karibin vê azadiyê çawa bigihînin wê wan xewn û xeyalê wan. Herkes karib tiştekî bike. Em jî bi pênûsa xwe wan xewn û xeyalê wan bînin ser ziman û binivîsînin û evîna wan jiyan bikin. Belê helbesteke te hê dîsa ku em bêjin kesên ku li ser vê mîratê didomin te ji bo wan nivîsandî ez ê ji te rica bikim di dawiya bername de tu yê helbestê jî bixwînî lêberiya wî dema me kin ma gelek tişt hene bêguman mirov biaxive lê ez dixwazim behsa wê jî dîsa bikim. Komeleya wêjekarên Kurd ava bû û tu jî hevserokê damezrînerê wê komeleyê bi kurtasî di hinekî behsa komeleyê jî bikî û em ê êdî xatira ji temaşevanên xwe bixwazim. Berî komeleya wêjekarên Kurd komeleya nivîskarên Kurd hebû. Komeleya nivîskarên Kurd weke
بانێک بوو ji gelek nivîskarên Kurd re ku dibin vî banî de karibe wêjeya xwe çanda xwe bîrî baweriya xwe bîne ziman piştî ku li Tirkiye darbe 15-20 çêbû ev komeleya nivîskarê Kurd jî ket ber wî bayî û ji hêla serdestan ve hate girtin gelek nivîskarê me kete valahiyekê êdî nema karibûn bên cem hevdê xebatekê bimeşîne em bi xwe jî weke nivîskar di valahiyekê de man êdî hewcedarî bi rêxistinekê hebû ku em karibin car jî dest bi xebatên wêjekariyê nivîskariyê bikin çi xwast em bibêje weke komê helbestan komê xwendinê komên cihê cihê ava bûn jî lê nebû bersiv gorî vê nêrîne çend nivîskar hatin cem hevdê me komeleya wêjekarên Kurd ava kir ku wê valahiya heyî dagire weke hevserok ez û hevala me Sultan Yaray em hatin hilbijartin û me selêdana xwe kir û me dest bi xebatê xwe kiriye ez bawerim ku ev komeleya wêjekaran ji bo gelek nivîskaran ê bibe destpêka wêjeya Kurd ku ca jî bigihê gel û nivîskar kare bi rehetî xebatê xwe bimeşîne ne bi Kurdî tenê bi Tirkî bi îngilîzî bi farsî bi yanî her çazaravayê kurmancî Kurdî bi vî şiklî karibe xebatê xwe bimeşîne niha destpêk e niha hîna nûh ev komele lê di demê pêş de ez bawerim ew ê hêdî xebatê me bigihê nava gel û gel jî va xebatê me em hevdaran ji bo gihandina berhemên nivîskaran ji bo xwendevanan ev komele vê alîkar ji bo çêkirina derfetan ji bo nivîsê û belavkirina wan nivîsan vê derfetek dîsa li ser xêrê vê bi xêr û xweşî vê em spas dikin ji bo ku te hatî mala te ava bê saeta te xweş vê belê temaşevan hêja em îro jî gihîştin dawiya bernameya xwe bi hêviya ku hefteyekê dê bi mêvanek nû em dîsal pêşberî wê bin niha bimînin xweşiyê de dem baş bipirsin min ji xwedeya rojê samasî bipirsin tîniyê dide hinarînkê min mis dide xeyalê min ê miş bibêrî min ji xwedeya agir gîbilî bipirsin xem û xeyalê min tîrêj û germahiyên min gûr dike artêşeke hêviyê min ji xwedavendeya heyvaşînê bipirsin esmanê min ditewîne hes û dilê min hêviya min bi asoyê re hênî dike sarince esmanê min ji xwedeya şêrgele bipirsin gurmîna ezmanê min bi şirqîna birîşkan ko dike kêreke ko me hew bi kêrî xwe kuştina xwe jî têm min ji dîrokê bipirsin ji serê çiyan bipirsin ji dîlên zîndanan ji dayîkên stûxwar ji zarokên nav qumatekê ji kevokên başkasî û axî û nalîna min digihîne we bipirsin ew ê ya dilê min ji we re bibêje dilê min belaye ji meleyî ve